Silav û dema we bi xêr be temaşevanê delal. Ji vîdyo veşana portala Riya Teze ez Bêla Storkî bi xêr hatina we dikim. Îro şemî ye 15 çile ye û yekem vîdyo veşana me ya sala 2022 dan e. Em hêvî dikin ku sala îsal gelek nûçe û vîdyo veşanên bi xêr û xweşî em ê reberî we bikin. Temaşevanê delal bila sala nû ji bo ve hemiyan bibe sala xweşbextiyê û serkeftinên mezin. Niha jî em dest bi bernameya xwe ya ji beşa aşiq û dengbêjê Kurda bikin. Yanî dengê û awazên dengbêjê Kurd yên li Sowêta berê xwedî dengê xwe yê xweş û resen tim di nava miletê Kurdan de tê bîstin û bi saya şereta dengbêjiya xwe tên hezkirin û hin hunermend dibin mînak û dikevin nava dil rehê gelê xwe. Nav gelek in lê îro ez ê behsa tiştekî din bikim. Dîroka Kurdan de navê mirovên gelek taybet û emekdar di nav devr û zemanan de vinda bûne an jî gelek kêm dereqa kar û emekê van dizanin û hezar mixabin. Helbet sûc sûcê mirovan e jî lê dîsa jî ne nêrî şert û mercên jiyanê yên giran, dijwar, ked û xizmeta Tu kesî gerekê divê neyê ji bîr kirin û divê nifşên nû navê van camêran bizanibin û keda van jî bişêkirînin. Yek ji wan rêzdaran Paşayê Efo ye, dengbêj, stranbêj, helbestvan, zargotinzan, bendî xweyî sidqê qenc û merîfet, evdekî nefsbiçûk, xîret û xemxor ku Kek Paşa timî heyra qedera cimata xwe de ye, bi xem û xeyalên gelê xwe ve dijî û Paşayê Efo hê zaroktiya xwe de evîndarê çand û hunera kurdî bûye û îro di bernamayê dengbêj û aşiqên kurda de ez ê nasiya we bidim dengbêjî Radyo Yêrêvanê Birêz Paşayê Efo û çend klamên mamosta Paşayê Efo di Radyo Kurdî ya Yêrêvanê de hatine tomarkirin û em ê yanî em ê van klama jî re berê we bikin. Hela di salê xortaniyê de 16 15 salê xwe de Kekê Paşa dest bi efrandina klama kiriye. Kekê Paşayê Efo bi salan berhemên xweş efrandin. Helbest û dengbêj û efrandinê xwe folklora kurdî dewlemendtir kir. Dikarim bêguman bêjim keda rêzdar Paşayê Efo di rêza dengbêjên gelêrî yên kurd yên navdar yên Sowêta berê de yanî cîkî hêja û cîkî cîkî layiq girtiye. Min gelek kes dîtin rast bêjim ku beytekê binivîse ji xwe re dibêjin helbestvan yan stranekî bibêjin yanî ew jî ne haqas pir xweş dibêjin ez stranbêj im. Lê min di jiyana xwe de kêm caran mirovê wisa nefsbiçûk yanî ne pozbilind, şermoke yanî min kêm car dîtine û û ez şaş heyr bûm û çimkî kekê Paşayê Efo yanî kêm cara dereqa wî de hatiye yanî bername çêbûye mixabin lê îro em ê vê şaşiyê rast bikin û di fonda radyo me ya stranan de ya me ya Kurdistanê de ez gelek caran rastî stran stranbêjekê bi navê Paşayê Efo hatime lê ez li didim ser xwe lê rast dibêjim min ne nedikarî bifikira ku ev mêvanê bernameya ya îro bû. Yanî min zanibû Paşayê Efo ye û Paşayê Efo stranbêjekî yanî kê wî nas nas nedikir. Çîroka efrandinê mûzîka klaman û stranbêjek nenas nivîskarê Gelek stranên hezkirî Birêz Paşayê Efo yanî gelek bala min kişand û gelek kes difikirin ku stranên wî folklorî yanî bîstine û bîstine lê xwedanê van stranan bi xwe nizanibûne kî ne lê bizanibe wekî ev xwedanê van kilama xwe xwe kekê Paşa Paşayê Efo bûye û mixabin kêm kêm kes vê yekê dizanin. Û bi rastî ez gelek dilşa me ku derfet çêbû îro kek Paşa mêvanê vîdyo beşa Dariya Teze ye û em nêzdîk ve nasiya xwe bidin jiyan û hizra kekê Paşa ye Efo. Di bernameyê de herwiha em ê çend klamên kek Paşa pêşkêşî ve bikin. Kek Paşa tu bi xêr hatî li bernameyê me gelek ji cenabê te razî me ji bo beşdarbûna di bernameya Dariya Teze de mala te ava û berî destpêkê ez dixwazim sala Te ya nû vî pîroz bikim. Saxî, silametî, emrê dirêj cenabê te re dixwazim. Spas Bêla xanim. Ez jî we pîroz dikim sala teze bira sala qenciyê be, dilê rehet be, eşqê û şayê be, bira serketinê be, bira ew sala derbasbûyî here Mêr milyaketê her newa xwe şabin lê sala îsalin bira ya qencî be. Sala par Amîn, amîn. hevekî Amîn. çetin bû, hevekî dijwar bû. Me ew rewşenbîrê baş e, xas e, nazik, maqûl me inda kirin. Yekî nona Yûra Nebî, yekî nona Kinyazê Îbrahîm e wana û gelek gelek kisa. Nadir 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 Nadirov. Rame rihê wan be. Kekî Paşa. Sağ olasın. Û ew sala derbasbû jî sala dinê jî ew nexweşiya pandemî kete nava cemaeta me. Bira Yaroslavê jî gelek gelek emrê Xwedê cîhanî bira rema Xwedê a be. Em guman in wekî sala nû 2022 da wê sala şayê be, eşqê be, ev êşa nexweşî jî nava cemaetê re be wekî cemaet bikaribe heva bêhere. Çimkî naga isabiye hemî hezara kîlometr ew bextê me hesa lê aniye wekî em hev dûr ketin, hev dûr ketine. Lê îro jî ev nexweşiyê sa kiriye wekî em nikarin hev bibînin. Berê Ermenistan, Gurcistan 200 kîlometrî dûrî hev bû. 200 kîlometrî te bixwesta rojê de dikaribû biçe nava pismamê xwe, lêzimê xwe, merivê xwe te Êvarê vegeriyayê. Êvarê vegeriyayê mala xwe. Lê naga hezara kîlometr, hezara Nikarin sala ve hev nayînin, sala ve hev napirsin. Rast e, pandemiye ciyanê hejand, hejand derbeke salim. Gele derbeke giran giyande. Gelek spas bû ser gotinê te kekî paşa gelek spas saeta te xweş be. Kekî paşa yanî ji kerema xwe werin em niha dest pê bikin hinekî behsa xwe bike Tu li ku û kengê ji dayik bûyî, li ku dijî, çi karî dikî, hinek dereqa zaroktiya xwe me re bêje, kerem bike. Bêla xanim ez Ermenistanê gundê Qebixtepe digotin, gundê Qebixtepe wira ji diya xwe bûme, gundê me bû. Wira temam qisma me hebûn. Wira dersxana heta mekteba me de heta dersxana heşta bû. Belê. Min heşt saliyê xilas kir, bavê min ez şandim mala meta min. Meta min jina Rizaliyê Reşîd, rehmetiyê Rizaliyê Reşîd bû. Mala Rizaliyê Birê Dosinê Reşîd ev jî helbestvan belê rehme rihê wî be. Erê min du sala dersxana nêha dewa mala wan de dimam û wira xilas kir gundê wan de cewana. Min xilas kir û pey re jî ez çûme Rûsyayê Çûme saldatiyê eskeriyê, min têxnikom xilas kir û pey re çûme eskeriyê, eskeriyê jî ez êdî xwendina bilind hatime hildanê. Aha. Pey xwendina bilind Yaroslavlê Rûsyayê te xwendina bilind Rûsyayê min xwendina bilind xilas kir erê. Ez saldat bûm, ema saldatiyê min kaxazê xwe çêkirin ez ketime unîversîtêtê Varonê jî. Aha. Ez Varonê jî ketime unîversîtêtê Kursa yekê hatime hildanê, wî çaxê lawkê me gelek dihatin Yaroslavê Xopanê. Îja min gihaste vira Yaroslavê çimkî malbetê me vira gelek bûn, ew bûn, ez hatim min gihaste vira, vira xilas kir. Me vira xilas kir, ez vegeriyame Ermenistanê. Ez sê sala xevitîm vira, îşkolê de xevitîm, mektebê de. Ez vegeriyam Ermenistanê, erê. Ez hatim Ermenistanê, Ermenistanê ji du sala, sê sala îşkolê de xebitîm. Paşê bûme serwerê gund, gundê Qebixtepe. Heta sala nodê heta nodpênca min serwîriya gund kir. Ew şerê Qerebaxê wextê teze dest pê bû, teze Sovyet hilweşiya, teze lev ket, ew bû. Wî çaxî gele çetin bû. Wî çaxî roj tune bû heta ne de cinya ji şer nehatana rayonê ya rayona me Talînê. Ev jî dizanim yekê paşa te nedîşt xortê me herin ber ştê rast e? Erê erê Xwedê. Zanî Te çi dikir? Ey naga tê bîra min tê ber çavê min ez dêm gelo bara dilê we çiqas fire bû çiqas mezin bû diya min a rahmetî dikire gazî digo paşa digo law bireve wirta gund digo divê fîdayî ketine nava gund nehêle bikevine mala dihatin cihal tov dikirin. Digo nehêle bikevine malê xelqê zarê xelqê to nekin. Min ê biçe pêşiyê banya malê bida xwarinê vexwarinê verê dikir. Îja bextê me sanî wekî hêna me da calê me kes pê dest lê neket kes tişte pê nehat. Era min da xalê xwe rahmetî xalê xwe û ez hatime Rûsyayê. Ez hatim êdî em naka heta naga Rûsyayê dijîn. Xwişka bê li halê me xweş e, em baş dijîn, hemû derecê me xweş in. Lê dilê me sar e, dilê me sar e. Bavê min ê rahmetî gunda xwe xwe destê xwe kevir birîn, awayî terikî çêkir. Em pênc bira bûn, got gerekê zarê me herekê otaxekê da bên hev ew nekin, malê ew otaxê wan başqe bi xwe re teve. Îja me hesa hişt pişta xwe dayê, naga Rûsyayê ne, Rûsyayê jî em. Çawerê ser bûzê tê ber çavê min wekî me wira çend sala emir kir, çend sala jî temam hişt pişta Xwedayê. Bira Xwedê axçiya miletê me xêr ke, Xwedê çerxa milet rast ke, wê bira ça be êdî nizam. Nexdî dilê me sar e êdî. Rast. Xerîbî, xerîbî tu yanî kilamekî kekî Keremê Anqusê tu xerîbî tu paça bî dîsa xerîbî zor e. Mala yanî cî te axa te kuj dayik bûyî. Rama Xwedê, rama Xwedê Keremê Anqosî be. Em emrê te be. Mala we. Ez hatime Tilbîsê nizam tê bîra te na ez çendekî ne wira ew got miqalekê binivîse. Radyo me de redaksiya me de dixebitî kekê paşa. Erê erê got miqalekê miqalekê binivîsin wira dîsa da xort hebûn got miqalekê binivîsin bona radyoyê min nivîsî anî hat medayê da. Medayê da Gazî min kir ku kopya dîploma xwe we we xwe bîne were tu derbas bûyî. Ez çendekî xeftîm da. Çima tu nemayî kek paşa? Çima tu radyo de me nemayî? Yani pirsgirêk çêbûn, pirsgirêkê malbetê. Pirsgirêk çêbûn nikaribûm bi mama wira ez çûm çûm Ermenistanê. Erê ji naga jî em vira dijîn, vira jî Çi karî dikî kekê paşa Yaroslavlê? Ez naga pênçê distînim lê fîrma heye, fîrma kurê min çêkiriye em dixebtin. Aha mektebe kurê. Erê erê. Xwedê rizqê we re be, Xwedê rizqê we re be. Kekê paşa hêçka evek xweş peyamek hat yanî dereqa Keda yê dereqa keda Radyo Yêrêvanê mêvanekî me nivîsî rastî jî Radyo Yêrêvanê tiştekî mezin kir nava çand û kultura me de yanî temamiya Kurdên Bakur zanî ne çûne çav baniya yanî dizîka we yanî gudariya vê beşa Radyo Kurdî dikirin rola Radyo Kurdî ya Yêrêvanê roleke mezin bû. Werê em paşî dereqa wî xeber din. Yekem car Ez dixwazim cenabê te bêje te kengî di radyo kurdî de yanî kilamê te kengî hatine tomarkirin, çawa çêbû, kî te vexwandibû radyo kurdî ya Yêrêvanê kekê paşa? Bêle xanim, ez zaroktiya xwe de min distira. Çend salî dibûyî? Ez nayê bîra min 10 salî, 12 salî zanî. Kalkê min, apê min wana kî şayîk dibû, dawetek dibû, gazî min dikirin, digot paşayê min were me re bistirê. Îja ez diçim ez şipatê kêlekan disekinîm daweta da. Ez xwe re kêlekan disekinîm min distira min dest xwe da ber guhê xwe û kilam digot distira. Îja ez hez dikirim gelek ez hez dikirim. Carekê ez evê ji bîra min neçe rastî bira Xwedê sihetê bide Aslî xanimê ew straneke wî heye ne digot Welatê me Kurdistan ey. A kerema xwe serpêhatiyo wî bira bêje ez dizanim tu dixwazim dîsa car din bêjî. Erê erê zanî ça bû. Ew ê distira ew stran ne çiqas şemî lab da hema sa pê pad ewa didan pê daxwazên cimatê didan. Ser daxwazên cimatê belê. Erê roja ladê bû ew stran wextê dan min jî lava bavê xwe kir min got min re binivîse. Bavê min kilamê kodivê kilamê. Erê welatê me Kurdistan e. Bavê min nivîsî bendek di dil nivîsî pê re negiyam. Pê re negiyam ez giriyam ez giriyam. Ez giriyam der dilê min dihat got negrî. Got welateke din dîsa bidin. Got ez ê te re binivîsim. Got ev ev du bend sê bend min nivîsiye tu ew ê hîn be heta ledeke dinê. Ew ê pistirê ez ê dîsa binivîsim dîsa hîn be. Eja wî cureyê ez diçûm diçûm min distira mesela em bijin gazî dikirin apê min wana gundê me digot were me re bistirê. Ez carekê çûme Tilbîsê bavê me şand dawetê Tilbîsê dawetê bûm ez zar bûm cihal bûm 16 17 salî bûm erê. Ez çûme dawetê ew ê dawetê de Aramê Tîgran rama Xwedê lê be. Aramê Tîgran Rama lê be rastî. Keda wî keda wî gere neyê bîrkirinê bona çand û hunera me Kurdî û bona min xaxa bona Şikir nayê ji bîrkirinê kekê paşa gelek qedrê wî dikir. Bona min xaxa jî bira rama Xwedê lê be ewî rast ewî ez birime radyoyê. Ewî ça ez birime radyoyê? Erê. Zanî ça bû? Berê ne wextê daweta da te dinêrî mana tek didan pere didan digo Şabaş. Şabaş didan digo bira filan kes filan stranê bêje yan filan kes stranekê bêje. Çend cara ser hev şabaş dan ew pere didane sazbenda. Go gere paşa stranê bêje. Îja stranek min dest pê kir got, strana zanî kîjanê bû, Şerê ax baranê sala 18. Ew stran helayê bîra min dane. Ewe radyoyê Ya nivîsî. Cangîr Axa. Ya bona Cangîr. Bona Cangîr Axa bû, bona Elî Axa bû, bona eva şera dibê Şêx Erebê dikir gazî bi sê denga digot kîjanê Xwedê mêra hez dike bira cabekê vesîngê elegezê bêje Cangîr Axa hewara êla xwe bê ye, hewara ocaxa xwe bê ye. Eva straneke gelek girîng e. Eva radyoyê tomer nekir çimkî navê Cangîr Axa dihate gotinê wî çaxî navê şêxa dihat got na nedidan. Îja min stran, ez rabûm min stra. Ez rabûm min stra, Aram jî sazbend bû, ew jî dûr rûniştibû. Cihê xwe rabû hate cem min. Hate cem min got, Xortê delal, kurê delal, got tu heqa xweş distrî. Lê tu ku dimînî, tu vira Tilbîsê ku dimînî? Min got ez Tilbîsê namînim, min got ez Ermenistanê dimînim. Got lê tu çira nayê radyoya me? Aram wî çaxî radyoyê de operator bû çi bû dixeftî. Ewî telefona xwe da min. Telefona xwe da min got lê de were radyoyê. Were radyoyê ez hatime mal. Ez hatim çendek kete ortê ez bavê xwe çûne radyoyê. Em çûne radyoyê me Aram ra têlê xist. Me cî radyoyê nizanbû. Me Aram ra têlê xist. Aram me ra adrês got ew got em çûn. Em çûn zanî Bêla xanim wextê tê ber çavê min ez êdî nû 65 sal emrê me êdî em mezin bûne û çend sal ketiye û tê ne rast ça xewneke meriv bikeve xewneke xweş nexwaze lê hişyar be. Meriv nexwaze hişyar be xewneke xweş bivînî û nexwaze hişyar bî. Ew bîranîn tê ber çavê me wextê ez çûme radyoyê ez dame rûniştandinê min dest pê kir wan rastra. Wey çiqas şad bûn. Rema Xwedê lê be Xelîl Muradov apê Xelîl. Wey ewî ewî ez hemêz dikirim eniyan paş dikir sûrtên paş dikir ça kurê xwe ça ew Min re şad bû. Mirovekî gelek ezîz bû, gelek. Erê, ewî digot tu ku yî, tu ku hatî, tu Xwedê tu şandî, tu ça hatî, ev ça bû? Îja min wextê wan re stra stranê mêraniyê min re da stra dikir. Îja şabûna nigê wan erd nedigirt. Ez navê wan dixwazim bêjim Xelîl Muradov bû, Mirazê Evdo bû, Wezîrê Eşo bû rehma Xwedê wan be, Amedê Amedê Gogê bû, evana xebatkarê wira bûn û ew çiqas çiqas apê Kerem bû Keremê Seyad ew bû Cemîla Celîl bû bira Xwedê sihetê bidê da esa jî Îşxanê Eslan bû. Ewana ewana radyoyê de dixebitîn. Ewana wana şabûna nigê wan erd nedikir. Wana wana meriv çend tiştekî xwe enda kirî be. Yanî zanî çi ve kekî paşa. Haqa lê bigere û nişkê we bibîne. Dengbêj dihatin yanî yaşê wan temenê wan mezin bû. Diyar e tu yekî nav yanî hemiya civantir bûyî yanî Xortekî 16 salî lema kêfxweş bûbûn lema dengê te jî li wana xweş hatibû kilamê mêraniyê te digot lema kêf gelek kêfxweş bûbûn ne wisa? Bêle xanim zanî wextê dikeve bîra min ez naxwazim ew ê bîra xwe derxim ez naxwazim xwe dûr ximî ez isa ça ûris dibêm vesxîşayê sêtîmî dî tê dewa min. Ez fehm dikim. Erê saeta te re ve kekî kekî paşa yanî qasî ez dizanim Tu bi xwe gotinê stranê xwe jî dinivîsî. Erê stranê min zanî erê stranê min. Gotina jî dinivîsî û û musîkî jî. Yanî ez karim bêjim cenabê te yanî helbestvan dengbêje, şaîr dengbêje. Em dikarin disa bêjin. Yanî tu xaxa kilamê xwe yanî not selefî kilamê te gotinê gotin û muzîka ya te ye kekê paşa. Erê erê car heye zanî ça stranê distrêyî ne stran nûna Ça zareke teze bûyî cem in. Ez wisa hesab dikim ça meriv neêşîneyî gerekê wextê çê dibe ne û wextê dilê te tê te xweş tê û tu hez dikî ji naçê tu wekî wek sene wê xelqê jî xweş bî be geş gelekî xweş bî. Lê wekî heta te xweş neyê tu nikarî bistrî bêjî. Stran min gelek gelek stranê me hene min çêkirine issa jî ez dixwazim bêjim bira Rehma Xwedê wan şaîrê me mezin be wekî emrê Xwedê ciyanîne stranê wan geleka min xweş hatine min nivîsîne strana Rizaliyê Reşîd rehma Xwedê lê be Tosnê Reşîd pêparî ser çavên be ew çendek pêş de ez mêvanê wî bûm min tosin dît erê nivîsarê wî jî bûne ser helbesta wî jî te kilam nivîsiye erê erê yek jî Simoyê Şemo rama Xwedê lê be, ser şêrê wî jî hemî eskerê boyîk. Kekê Esker bira pêparî ser çavê min em timê tever diaxifin. Ew vê axisiyê stranê wî min em bijin heta 6-7 stranê wî cem min hene nivîsarî wî. Em ê îro hev din yanî çend kilamê te ser gotinên wan sêvirandî em bidin. Heta niha kekê Paşa çend stranan te nivîsiye û gotiye û çend stran yên yanî dibe te stranê dengbêjî berî gotine yanî çend stran gelo te hesibandiye? Zanî stranê dengbêjê berê dikarim bêjim lê wextê ez nikaribim nona wan bêjim wextê ez nikaribim zanî ew ez nikarim ez zanim ez xwe xwe re distrêm mesela strana ew ê gele stran hene ez bi xwe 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 re dibêjim lê wekî ez bêjim Cemaetî bêjim xwe bê. Wek wan nikarî bêjî tu îznê nadî. Wek wan, wek wan ez nikarim bêjim. Zanî ça? Zanî cîkî min xwandibû ez bêjim ser Fatima Îsa Rehmetî Fatima Îsa Kekê Tosinê Reşîd nivîsî bû kengî carekî dibê min gudariya kilamê wî kir û piştî wê jî çend min dengbêje got lê dibê çêtir e wek xaxa çawa Fatima Îsa gotiye kes nikare sa bêje. Yanî ewala xaxa xwe yanî Çawa bêjim xwe nuqsan dikin ya za çi eger tu nikarî wek xwedanê wê kilamê ya rastî jî meriv dikare bêje wek ev kilam kilama Fatima Îsayê li Miho tê bîra te kekê Erê erê çi yanî wek wek remetî xanima Fatima Îsa digot kes nikare bêje yanî te hêjka got li min xweş hat yanî eger tu nikarî qasî van yanî Kilamê wan bêjî çêtir e nebêjî, çêtir e mirov kilamê xwe bêje. Saeta te xweş bersîve gelek hêja bû. Kekê Paşa ay gelek kilam hene yanî gelek kilam hene xwedanê wan ne eyan in. Û van kilaman re dibêjin kilamên gelîrî. Yanî bo nimûne yanî ez kilamê te hild kilamê te yanî ev stranên cenabê te yanî isa nenêr isa nenêr tu li min zanî yanî ez werdekim lê nazê Giriyê Saz di Radyo Kurdistanê de gelek caran min veşandiye. Bi rast bêjim ez hildidim ser xwe, min digot qey stranên gelêrî ne kekê paşa min biborîne. Gelek ji me van stranan bihîstine, gelekan jî xwedanê van stranan nas nakin. Heyf. Yanî fer bû naka kekê paşa em nasiya xwe bidin yanî ez dixwazim wekî temaşevanê me bizanibin wekî çar kilamê te radyo Yêrîvanê de hatine xweykirin, hatine parastin û rehma Xwedê rehê kekê Xelîlê Çaçan be evî ev kilam dane me kekê me radyo sala 70 80 vekir kekê Keremê Anqosî çûbû Ermenîstanê û gelek kilam kekê Xelîlê Çaçan da me da bira cî wî cinetê be yanî Ez dixwazim bêjim ev kengî min cara ewil van kilama dibîst wale min nizanbû ev kilamê te ne nizam çima dibe ez pir ciwan bûm yanî gu nedidam min paşeya efo ev dengbêj min jî got yanî mêrekî ya temenê mezin e min nizanbû wekî ev kilamê te ne bi rastî ez ecîb mayê mame min wek çar kilamê te kekî paşa min kolajek çêkir Kolajek çêkir yanî min van çar kilame kire kila yanî min tevayê tomar kir werin em niha gudariya wê wê kilamê te ya radyo fonda radyo Ermenîstanê bikin fermo em gudariya wê berevoka kilame bikin kekê marûf ji kerema xwe kolaja kilamên kekê Paşayê Efo vera biveşîne. Sananir, sananir telemem Bedu bedu dişevde dilgimem Sananir, sananir telemem Bedu bedu dişevde dilgimem Ji avrê te, ji avrê te qîska baş Dilê min e, dilkê min e, tu nexweş Ji avrê te, ji avrê te qîska baş Dilê min e, dilkê min e, tu nexweş Nazikê nazdarê yar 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 yaman Gel dengazê kwebarê yar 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 yaman. Çavê zelal karbarê dilo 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 can. Lê nazê, kilama lê nazê. Lê nazikê nazdarê yar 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 yaman Tu gul gula biharê eclê yaman lê yaman Kir nabim ji dîndarê dilo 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 can Kir nabim ji dîndarê dilo dilo can. Saeta te xweş. Ez wer vekim. Ez deka gula şînim li berava wez demînim Ez deka gula şînim li berava wez demînim Ez maşoqê hemû gula ez dermanê hemû dila Ez maşoqê hemû gula ez dermanê hemû dila Ez dilalim ez azizim gulê çara wez delîzim Ez dilalim ez azizim gulê çara wez delîzim Milavaz misteyra geşim navaş qada ez dimeşim Milavaz misteyra geşim navaş qada ez dimeşim Û kilama çara. Giriyê saz, ne bi ser Qîzika delal çi rûniştî tu melûm Ax sazê xwe te daniye ji xwe dûr Difikirî beng xweş nabe tu dexûr Bêje dibe hubê ra tu bûyî xûr. Bêje çenê tax merema dilê te Heger zaf e pir giran e derdê te Ax bira bêje bilûbîne sazê te Oy çi bedew wax melûl e dilê te Bira bêje bilûbîne sazê te Oy çi delal wax melûl e dilê te. A ev bû kekê Paşa ev her çar kilamê te yanî gelek nizanibûn niha bira divê bizanibin xwedanê gotin û mûsîkayê kekê Paşayê ev hoye bira Xwedê ji keda te razî be dengê te dinê be tu saet û qewat bî kek Paşa Xwedê û saetê bide te dîsa xwişka ez min zanim wekî te xêncî çar kilama dîsa êpêce kilam nivîsîbû lê çima ev kilam nehatine tomarkirin? Zanî wî çaxî radyoyê nedigotin nivîsara kê ye, şêra kê ye, ewa kê ye. Mixabin, mixabin, belê. Erê min jî min jî çend kilam hazir kiribûn rast bîra min çûbûn yê kê ne. Çimkî min wextê şêr dixwend ew dikir lê paşê dî bîr kiribû yê kê ne min xwe re distra. Fehmdariyê lê kekê Erê. paşa te xêncî van çar kilama dîsa êpêce kilam gotine weke deh kilam te Erê. gotine lê ji Erê. ber ku gotina tê de hebûye gotina axa beg yanî rewşa hêna komûnîzmê de yanî wan gotin qedexe bûn mixabin ev kilam nehatine xweykirin erê kek paşa esane Ne te bisibû. ew nehatine xweykirinê. Zanî Bêla xanim ez tiştekî ha jî Simoyê Şemo rehma Xwedê lê be Amîn amîn. Carekê cem e dîrektorê îşkolek kurdinê cînarê me emrê Xwedê ciyanî bû. Îja ew ê wextê avariya dabû hatibû kuştinê. Îja întîlîgentya me rewanê giş hatibû. Belê. Giş hatibû îja ez bavê xwe wana jûra bûn. De gişka ez nas dikirim çimkî min temam dîtibûn. Ez çûme êvariyê nivîskara, ez çûbûme radyoyê, radyoyê top dibûn ewana timê gişka ez nas dikirim. Îja Simoyê Şemo hate riyê min, hate riyê min ez hemêz kirim vegere çav bavê min ket ew bavê min çûne dest rûyê hev go erê me lêrê vegeriya min go bavê min e ça go efendî go paşa kurê te ye bavê min go erê kurê min e eka ez veçe ewana teve vîşkolê xwendibûn wextekî. Zaroktiya xwe da. Kekê Paşa tu niha giliya dikî Xwedê wek kadro kîno fîlmek ber çavê min re derbas bû yanî tiştên berî ketine bîra min. Rehme rehê çûya be, rehme rastî mirovên camêrên hêja bûn. Bi rastî jî te navê hêşka kê da çi bikî jiyan nisane yen yê yanî kes namîne rûbarê dinê. Lê vana pey xwe re navên hêja hiştine. Yanî dîsa tu dixwazî bêj be te kekê paşa. Hunermenda me ye bi nav û deng. Te behsa vê jî kir Aslîk xanim. Sala borî, sala bihirî di malpera me de, malpera Riya Teze de gotareke bi navê Dengbêjî Navdar Paşayê Efo û strana Xazil dîsa zar bû ma çap kir û beriya sala nû Aslîk xanim min re telefon kir û ev pirs da min, Bêla xanim tu dizanî kî ye xwedanê muzîka kilama Xazil dîsa zar bû me? Yanî ev kilam ser helbesta Profesor Seîdî Îbo hatiye sêwirandin. Lê gelê tu dizanî kî ev helbest kiriye stran? Wele min jî nizanî, min şerm kir ji bo ku min nizanibû çi bêjim û min got Silî xanim bi rastî min nizanibû û evê gote min û ji kerema xwe ji me re çîroka kilama Xazil dîsa zar bû me ji me re bêje çawa çêbû, kengê Remetî Seîdê Îbo gotinên vê kilamê da te û çawa Aramî Tîgran cara yekem vê kilamê got, gelo haya te pê heye yanî wê stranê kekê Remetî Seîdê Îbo pê re giyan gudarî kir, kerem ke serpêhatê vê kilamê me re bêje. Eger bal kekê marûf biborîn hebe, xazil dîsa zar bû me ev kilam gerek hebe. Bira biveşîne, bira kerem bike bêje. Ji bo rema Xwedê wan be. Ne me hêja got min got întîlîgêntiya me min giş dîtin. Mezin temam ew nivîskarê me, profesorê me, ez çûme mala Casimê Celîl. Hingê giregirê me hebûn. Giregirê me hebûn. Nûr neder wan diçû. Ew hingê hingê ça digotin talib bûn, talib. Talib bûn. Meriv ji kêlma wan têr nedibû. Dîsa carekê radyoyê to bûbûn, wezîrê Eşo rama Xwedê lê be, Seîdê Îbo bû, evana giş ez hatim wira, me distra, me distra. Apê Seîd got em got paşa can, got ez şêrekê bidime te, dikarî bikî stran. Wî çaxê de ez xaxa jî zar bûm, er rast bêjim. Ew şêra wî em bêjin çak û naga ez dibêm xazil dîsa zar bûm ez dibêm a xazil xazil ew zar. Xazil bê şazuma. Lê wî çaxê erê da gelek hejvê kilamê dikim. Erê xazil dîsa kume hespê kume siyar bûma çiyê da berxar bûma bima ma bê deng û nav xazil dîsa zar bûma. Zar bûma belê belê. Wî çaxê em bêjin haqas nedikete dilê min wekî ça zar bûm ez xwe xwe zar bûm. Îja aramê Erê wele em gelek tişta paşê dereng fehm dikin. Erê îja wextê em hatin me ew dikir me rîpîtîsya dikir ez hatim mehekê hatim erê me dikir Aram got em got paşa can got straneke xwe nadî min rema Xwedê aram be zanî. Amin amin ezer amin. Rast emekî ser min xwe xwe zaf e bona min. Îro wekî ez tu xeber dim bar bikî ew saya wî bû. Baribkî wekî ewî ez nebira ma radyoyê min nestra ew nekira. Qe min qe neçiya ma jî zanî. Dibê her gerek bê gotin ney Ez xeysetê xeysetê xwe da ne ew mesela ez naxwazim xwe kifş kim ya na erê. Qe min qe nada me xeber jî neda. Îja got bidem ew xazil dîsa zar bû ma ji qegiret min teze çêkiribû. Teze min strana wê miqama wê çêkiribû. Îja min got ew ê dixwazî ew ê xwe ralde. Min got ew hingê da hingê got aram got. Ev kîjan ev kengê bû kek paşa tê bîra te kîjan salê û çêbû ev kilam? Sala heftê pênca bû heftê şeşa wî çaxî. Aha rame rehê wî be. Ez gelek hez vê kilamê dikim. Gelek Kurdistanê jî vê kilamê nas dikim. Wana bîstiye ger naka kekî Barûf me re vê kilamê biveşîne ez gelek spasdar bim. Min dibe hebe bal kekê Barûf. Yanî xazir dîsa zar bû ma cara evlin Aramê Tîgran devê Aram Tîgran bîstiye û kekê paşa zanî min jî Aramê Tîgran nas kir. Kengê ez teze radyo kurdî vebibû em kekê Keremê Anqosê em ez û hewalkara min em şandin Leyla Çidek şandin radyo ya Rewanê. Min wekî em nasiya xwe bidin, kar û xebata wan çawa ne. Cara pêşin min Aramî Tîgran nas kir. Kekê Xelîlê Çaçan re me rihê wî bi eviyê ez birime wê dê stûdyoyê got alîkariyê bide mêvana me ji kilîsê hatiye. Evî heqas kilamê xwe da min kekê paşa Xwedê heta desa laqirdî yeke devken min jî qev fehm nedikir wekî ew Aramî Tîgran e paşê nizam min jî qezara yanî qîzeke 19 20 salî bûm. Evî wekî te 15 kilamê xwe da min bira reme rehêvî be emekî dibê ti car neyê ji bîr kirine her tişt gerek bê şêkirandin. Bira te hêşka got tu kete bîra min û ez yanî te ev kilama xwe da kekî te diya da Aramê Bedran û zanî gelek nizanin wekî ev got yanî mûsîka kilamê ya kekê Paşayê Efo ye gelê temaşewana gotin jî ya ya Seîdê bû û dîsa ez bêjim ev jî erê ya dîsa yek jî wan du Simoyê Şemo herî kekê Erê ya Simoyê Şemo erê. Wana her du ev kilam gotinê kilama nivîsiye yanî çawa çê bû? Erê erê eva Wana ça dibû ça gelî dikir yanî wana çi dikir? Wana wê stranê zanî ça bû? Ewana her nizam diçine çiyê herkê kuda diçin rêva diçin zarê divînin ça û her tevayî ew dikin be xwe da xwe re çê dikin cem xwe her eva serhatî her da bû nayê bîra min hingê gilî kirin. Bira nama Xwedê we me rastî rastî me gele talibin da kirin zanî û yek ya duda jî Bêla xanim hela gelek gelek ew profesor nivîskarê me yê me êtîmxana de mezin bûn. Nizam te bîstibû yan na êtîmxana de mezin bûn dê bavên hatibûne kuştinê. Yekî negot Kurd em qir kirin, Kurd han serê me yekî negot tu em Kurd in. Hingê wî çaxî min çend sala dersê zimanê Kurdî Zimanê kurdî şkolê da zara û zimanê rûsî ez dersdarê zimanê rûsî û kurdî bûm. Naka jî miletê me hev fehm nake gelek gelek gelek. Kekê Paşa gilî dirêj in derd zaf in. Derd zaf in. Kekê Marûf kilam dît werin em dîsa têkine bîra temaşevanê me. Kekê Marûf kerema xwe vê kilamê berde em gudarî bikin dengê nemir Aramê Tîgran û Sibê zû hişyar bûma, pê xwe zû bêşal bûma, Li terekî lêvê ziha xwe zê dîsa zar bûma. Li terekî lêvê ziha xwe zê dîsa zar bûma. Li bin kon sitar bûma, li çi hijne kar bûma, Rihê sade dilê can xwe zindî sazar bûma, Rihê sade dilê can xwe zindî sazar bûma, Sibê zû weşyar bûma, Pê xwe zû bêşan bûma, Li derikî lêvê ziwa xwe zindî sazar bûma, Li derikî lêvê ziwa xwe zindî sazar bûma. Şewa berx bêzar bûma, li çi hijne kar bûma, Otur tilî kiras çaw xwe zindî sazar bûma, Otur tilî kiras çaw xwe zindî sazar bûma, Hespê ku me yê siyar bûma, ji bajarê berê war bûma, Bi mama bê deng û nav hestek tenê zar bûma, Bi mama bê deng û nav hestek tenê zar bûma, Sibê zû weşyar bûma, bê xwas û bê şal bûma, Li kerikî lê bê ziwa xwe zindî sazar bûma, Li kerikî lê bê ziya xwe zindî sazar bûma. Bira rame rehê wî be. Min got Bira rama Xwedê lê be. Erê kekê paşa di vê kilamê de keda sê mirovan heye. Yanî gotinê kekê Seîdê bû çar miro ya Simoyê Şemo musîka ya te ye kilam jî rehmetî Aramê Tîgran. Bira rahmet çûya be. Yanî te dît ewan çûn pey xwe re kedeke çi xwe delal hiştin û Xwedê saetê te re be kekê paşa. Keda min gele mezin e. Heta em xweş bin gere em Keda te jî mezin e. Em dibê gerek bizanibin, bizanibin, bizanibin. Прекрасный был певец Sêşka mêvanê me me re gelek peyama dişînin kek paşa gelek te silav dikin. Gelek gotinên gelek dilgerm dinivîştin. Ewa jî Silavê min jî gişka re heye ser çavê min. Ez we gişka sala we teze pîroz dikim. Emrê dirêj dixwazim. Kekê Paşa ay got te pirsek qisa yanî her dengbêjekî şêwaza xwe ya taybet heye yanî ev şêwaza wî ji yê din cida dike yanî her kes şêwaza wî heye yanî şêwazên dengbêje cenabê te nêzîkî kîjan dengbêjî yanî te çawa karî yanî yanî çawa te karî sir sira teknîka yanî şêwaza dengbêjî bi dest bînî kekê Paşa tu hev dida yanî wek kîjan dengbêjî tu xwe nêzîkî kîjan dengbêjî dihesibînî yan tu xwe yanî unîk alî kes dikarî yanî dikarî bêjî tu yanî şêwaza dengê te nêzîkî kîjan dengbêjî ye stranbêjiya te. Nizam ez çi cureyî bêjim Dengbêj gelek min xweş hatine, gelek min xweş tên. Ez stîla min ça û riz dên şêwaza min başqa ye nizam ez. Ah ya te cida ye. Lê tu ji kîjan dengbêjên gelêrî yên kurd hez dikî? Yanî jiyan û kilamên kîjan dengbêjî ser cenabê te bandor kiriye? Kengî tu guhdariya wan dikî yanî te hestiyar dibî? Kîjan dengbêja kekê paşa dengbêjê te hezkirî xwe ne? Zanî navê wan bîra min çi ye te rast bêjim. Dengbêjê Kurda gelek in naga vê axsiyê. Yên Sowêta berê em hildanî soz mesele. Yê Sowêta berê Te gelek nas dikir şeroy biroj te Egîtê Têcir. Aha te radyoyê de jî wana. Min nas dikir. Û rama Xwedê wan be şeroy biro dîsa dîsa carekê dawetekê de dîsa ez rabûm min stra û strana min heylo bavo divê hanîne keko birano hanîne divê hatine welatê me zabitê Roma dîne hela bala xwe bidinê çawa çawa qamçiyê xaser lawikê me ye tûre terez da dihejîne eva ja divê lo bavo hanîne Agay ez mezin bûm dengê min der wextê min got zanî şeroyê biro ez hemêz kirim hate rî me ez paç kirim. Rama Xwedê lê be. Ewî çaxî me ew nas nedikir. Lê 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 me nas nedikir. Me mirovê nisa me çavê me ra çûn hatin me qet yanî pakî jî nedifikirîn kî ne çi ne yanî civan bûn civan cihal bûn. Erê erê me nas me me nas nedikir. Ewî çaxî Kîjan yanî stran stranbêj stranên te gotine gelo ey wisa bûye ku bê heya te stranên te gotine yanî gava ku tiştek wisa diqewimî yanî te çi dikir te aciz dibû yan te te şad dibû çi dibû Naka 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 diçî dawata ne ez diçime dawata dawat tune wekî stranê min neyê gotinê. Erê ne. Tune qe min nanêrin jî qe ez nedîtim jî te nêrî sazbend stranê Nizanim rastî xudanê kilamê kêleka wan rûştê. Nizanim nizanim. Û paşê jî carekê navê wan nadim car heye qîska delal wextê dibêjin ne şaş dibêjin rast nabêjin. Berê ewil navê stranê girînê saz bûn ew dibên qîska delal û rast nîne. Yek jî Gelek bi çetin hat bar dikî vira du du roja xew nekete çavê ez giriya me da jî. Çi bûye gel? Zanî ser çi? Şerê Efrînê û televîzyonê min nihêrî İbrahim Tatlişeş strana min e lê nazikê nazdarê wextê heye ne Tirkî distra miqama min strana min Tirkî distra û digo esker Efrîn min fehm nedikira wî çi digo lê esker dorê tên bû yek jî İbrahim tevî bû ew Erdogan kêleka wî sekinî bû destê xwe pişta wî dixist ew jî ew Erdogan Erdogan sekinî bû kêleka wî. Erdogan sekinî bû erê padişê Tirkiyeyê sekinî bû kêleka wî destê xwe pişta wî dixist ew jî ew stran distra nû kifş bû wekî Evî gelek stranên Kurdî kirine Tirkî. Erê û kifş bû wekî dişande Efrînê Esker dişande Efrînê. Ez du şeve xew nekete çavê min. Ez giriya me, zanî kevaniya min min re dikire şer, digot tu çi nona xemkê xemkêşa. Îja çira ber xwe dikevî, çira nêvê xwe tev dikî. Axir min digot çira gerekê îro ez hela binêre ez hatime derketime kî derî. Çî me çî vira. Em îro stranê min distirên û dişînin miletê min qir dikin. Seva çi gerekî sebe. Çira gerekê Nizam, nizam. Ez fehm dikim dilêşa te, dilêşa te fehm dikim kekê Nizam, xalî ser in hinek hinek xalî ser in hinek xwe firoşin, milet firoşin. Yanî kilamê xwe jî. Dikirine kiram kirine wek kiramê Tirkan ewe jî ewe bijarekî gelek girîng e kekê paşa. Ez gelek êşa dilê te fam dikim. Gelek ez êşiyam gelek. Kilama lê nazê bû erê kekê paşa. Erê lê nazkê naz îja pê re jî digot ev strana min wextê radyoyê min da ew stran fileyî jî distran tirkî jî distran ew dî dest pê kir. Fila jî digot Ermeniya jî digot ev kilama me ye ne. Ermeniya jî distra dî miqam kiribûn ew xwe re filey Ermenî distra. Îja lê eva eva wextê ewî digot yar nanar nanar îja esker ji kêlekê sekim wana ji pê re yar nanar digotin weyê ça nona nav çavê bixin ema Bira nav çavê gelek min çetin hat rast gelek ez tê digihîjim ez ez gelek baş fehm dikim êşa dilê te kekê paşa te hêjka tiştekî got dereqa komkujiya Şengalê Yanî ke Şengal kete bîra bi dehan, bi sedan helbest, kilam hatine nivîsar sêvrandinê. Cenabê te jî kilamek gelek xweş çêkiriye. Dereqa Şengalê dibe temaşevanê me yanî gudariya wê kilamê nekirine. Fermo em gudariya kilama dereqa fermana Şengalê bikin û ez dixwazim cenabê te hestên xwe jî bêje paşê. Kek Marûf ji kerema xwe kilama dereqa fermana Şengalê, komkujiya Şengalê dane ser. Hêjka mêwanekî got çira tu kilamê wî bide zêde dibê. Heware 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 bavo heware Heware daê heware Birano heware heware Ne mije ne dumane Ne berfe ne barane De divê bire kafirê dayîşa hatine ser Şengalê li me rakirine şere Birano şerekî zalimî çagirane. Hey la la baba Hey la la baba De divê nevan kafiran serê zarok û ciwana jê dikin. Cinazê wan davê navê çema Nûbestan e. Bi hezaran qîz û bûkê me birine. Namûsa me dirfaşin bi peran e. Bi rehê sîrê me bûne peneber berê xwe dane welatê xelqê bê cî û bê werman e. Hinek ketine çol û beyaran, hineka berê xwe daye çiyayê Şengalê. Ferman e, ferman e, ferman e, ferman e, ferman e, ferman e. Ah, hewara Xwedê zilm e, çi zilmeke giran e. Hey la la baba Hey la la baba. Ez ê deng dikim dibêjim gelek êzdiya De hûn ê xwe kin bi Xwedê kin De hûn ê êzdî dê xwe yî sor kin Hûn ê ocaxê şêxan û pîra kin De hûn ê cabekê bidin hemû êzdiyê dinyayê De bira rabin ser piyan Wî de bira dinya û alemê pê bihesînin. Ev ê qurna 21ê dîsa ser serê me agir dibarînin. De dîsa zarok û extiyarê me dikujin. Namûsa me pê pez dikin. Malê me xirab dikin, hebûna me talan dikin. Destê zorê me seraxa kal û bavê me derdikin. Wî de ferman e, ferman e, ferman e, ferman e, ferman e, ferman e. Ax, eva fermana 74an e. Dîsa zilimê tînin serê meydanê. Wey te dil li nav jor danî xalê, agir dilê min kir. Hey lo lo bavo Hey lo lo bavo Ez ê deng dikim dibêjim kîjanê Xwedê mêra diebîne Wî de bira cabekê bibên Başûrê Kurdistanê pêşmerge re De dîsa bira bêjin gerîlayê serê çiya re. Debê rabin, rabin, rabin pişta xwe bidine hev da yek bin. Berê da digotin eşîr bavê eşîrê ye. Îro bira kafirê Daişa hatine ser Şengalê, ferman anîne serê birayê we Êzdiya. Dewê berê xwe dane Kobanê, wê paşê bêne ber derê me hemûya. Wî de ferman e, ferman e, ferman e, ferman e, ferman e, ferman e. Ah, çi şermeke mezin e, giran e. Riyê evê bêtifaqî û nerastiya nava me da çend hezar DAIŞê bê bav namûsa 45 milyon Kurd û Kurdistanê davêjin nava dest û piyanê. Way mala te ava be kek paşa ev ev gotinên te yê dawî welle çiqa li gorî dilê min bû. Yanî şermeke çiqa giran e. Şermeke çiqa bêtifaqî yanî te gotinê sa got dî bira dengê te li dinê be Xwedê ji keda te razî be. Xwedê saetê bide te Yanî Bêla Xanim. agir dilê min ket agir dilê Rast min ket. rast agir e rast şerm e şerm 40 milyon cimeta me fehm hev fehm nake Gotinê derober gelek bûne watedar bûn te gotinê sa got. derober bûne derober bûne kes nizane wê ça be xisî hêdî hêdî dihelin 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 ava naga em vira heta 10,000 cimeta me vira heye em mala xwe de zimanê xwe xeber didin zarê me jî hela wê xwe kin nebiyê me êdî bihelin here xilas şo xwe xwe rezadiliya xwe em dihelin em diçin hîro wekî tifaq hebiya tifaq. Kekê Têmûr nivîsiye Paşayê bira stranên nûjên bi ruhê miletiyê disêvirîne. Tu her hebî birayê ezîz. Kekê Têmûrê Xelîl e. Saeta te xweş kek Têmûr gelek spas. Bira rame apê Xelîl be zanî bîram çim bigota carekê ez wextê xwendevan bûm kursa yekê bûm nizam duda bûm sala 81 bû 80 ez hatim kanîkula hatim. Min sêsiya xwe da ez hatim Ermenistanê. Îja ez paş da firîme Moskvê, samalyotê da Apê Xelîlê rahmetî tev texmîna min serwerê Radyoya Yêrêvanê bû, Ermenî bû. Her tevayî difirîne Moskvê ez jî teva. Çav min ket, weyê Ermenî got, dayî got, tu zanî eva kê ye? Got eva dengbêjê radyoya me ye, ez hemêz kirim hate riyê min. Ew ê Ermenî jî ez hemêz kirim hate riyê min. Îca wextê min got Apo zanî min got ez hatime hildanê dixwînim min got unîversîtetê dixwînim ha ha. Wey çiqas şad bû çiqas şad bû var kî ça ça ne min got ne ça bavê Meryem herî reşa be ça meriv tiştekî xwe dest reşa be. Kedavî mezin bû mezin mezin evî. Rastî Daya wî evî haqas hezaran kilam hatine nivîsandin radyo Êrêvanê Leyla xanim zanî ez qe ez qe wan roja bîr nakim. Ez qe wan maqûla bîr nakim, qe wan taliba bîr nakim. Hema sa ez tim dixwazim wekî bikeve bîra min wî emrê xwe re wadê xwe derbas kim. Wî ew ê. Kekê Paşa, dibêjin mîrê dengbêjiya kurdî yanî mîrê mîrê helbest helbestanên kurd te ne. Gelo li gor te gor te ke yanî meriv dikare bêje yanî şahê yanî mîrê dengbêjiya kurdî kî ye gelo ay li gor te yanî li vala di nava kurdên Sovêta berê de Tu te ser vê meseleyê çi dikarî bêjî? Tu fikirî gelo kî te tu kîjan deng kilamê kîjan dengbêjî behs dikî begev dikî? Zanî Şeroyê Biro, Şeroyê Biro gelek ew muxaşat yek jî rehma Xwedê lê be Karabêtê Xaço. Aha. Cenabê te Karapêtê Xaço dîtiye nas dikir erê kekê? Erê min nas dikir erê min nas dikir. Cenabê te gelek rewşenbîrê me yê nas dikir. Tu dikarî bêjî te kî nas dikir, kî dîtine, kîjan dengbêjê me rewşenbîrê me. Eger ez neşaşim Qanatê Kurdo jî rehmetiyê Qanatê Kurdo jî te nas dikir ne? Tu çûbûyî Qanatê Kurdo ez wextê mala me ta xwe da diçûme îşkolê ew ê dibistanê mektebê. Ew apê Tosin bû. Qanatê Kurdo apê Tosin. Belê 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 belê. Dihat dihat tewra diçû. Dihat malan diçû hingî ez zar bûm. Ez çûme îşkolê me ew dîtibû. Îja bona Qanatê Kurdo çi hebû? Wextê min dixwend min fakulteta dinêzaniyê ya Geografyayê xilas kir. Îstoriya geografî yê tarîxî. Geografî belê belê. Erê. Erdnîgarî sedbî. Erê erê. Îja profesorekî me xebatek da min. Got zanî got tu ça kurd evê xebatê gere tu binivîsî me re bixwînî. Kursayîn xebata kursayîn. Hesab dibû ça etnîçkî esobênistî kurskova naroda. A taybetmendiyên etnîkî gelê ya gelê Kurd. Etnîkî ya gelê Kurd. Belê. Erê, ez jî çûme bîblîyotêkayê gerîyam de hingê jî bona Kurdan em bêjin qedexe bû, giranîş dadayî bûn haqa. Kîjan salê bû ew heft salê heftê ne yan heştê? Sala, na na sala heştê bû, heştê bû, heştê yekê bû. Erê. Erê. Îja got binivîse. Ez jî hatim cem min got Andrey Barîs ji rehma Xwedê lê be, ew jî emekî ser zaf e. Ewî jî got em got zanî got digot balşomo karablû balşoyê pilavaniyê got kurekî aqilî. Ez didime te got ez te bişînim Pîtêrê got Lenîngrad hingê Lenîngrad bû. Got here Lenîngradê dem Kurdnasiyê evî te şand. Got tam yêst erê got tam yêst kabînet Kurda wê dênê got. Tam yêst got îdî naîdî got pişî prîxedî nam raskajî. Got here here bibîne binivîse were me re şirove ke. Û ez şûm ez şûm rast ez şûm rehma Xwedê rastî şiklê xwe jî nedaye şiklê min jî hebû. Min cenabê te re got şiklê xwe bişîne digel. Bîram çû bîram çû erê erê şiklê min tev qanatê Kurdo tev Ordîxanê Celîl rehma Xwedê herda be tev vana heye. Ez ê paşê bavê me Facebookê. Êdî paşê bû çi? Erê ez ê bavê Ne dereng e ser Facebooka xwe bimeşîne kek. Ez ê ser Facebooka xwe bimeşînim ese çimkî dezanî ça dona tişkî ez Yanî tu mirovekî gelek nefs biçûkî. Wisa ne benekî. Yanî tu gelek şermokeyê kek paşa. Erê erê erê. Te tiştê sakiriye vala te ro be. Ev karakterê mirovê. Min hingê rastî hingê jî hingê jî min em bêjin ne fehm nedikir çi herkê ne ew nedikir ew kursayên xebata xwe min dikaribû bikira biraşûr dengê dew nedikir. Wek pirtûkek çi çap Erê Min Yani xebata te diplomê bû. Îja evî xwend xebata te yanî te çi nivîsî evî alîkarî da te ke. Îja çi cureyî xwend? Min hat xwend. Wî çaxî çend hev studiyê te hebûn, xwendevan hebûn. Wana jî xebatê xwe em bêjin min ra etnîskî bona Kurd da dabû, yekî ra bona tiştekî dabû, yekî ra. Îja me ew ê rojê ça audîtoriya mezin da ew kurs temam tov bû me dixwend. Me dixwend. Bi rastî min çawa dibin niyajîdal ez ne wekî bigota bijin ez rewa qirama bigota na wekî te baş Yani nişkê va çêbû. Erê min ez hêviyê nîbûm. Hêviyê nîbûm. Çimkî rast geleka min rindtir xand. Min rindtir pêş dihatin. Min rindtir min texmîn dikir wekî ewna min rindtir dixwînin, min rindtir ew dikin. Ew ê profesor rabû hilda got zanî çi? Got Malatsî got we gişka rind xandiye lê pêr me mêste got cî ewlin em were bidine mamayan min re. Bidine Erê rast ez ew bûm momentekê ez lev ketim. Yani ecêb mayî may. Ecêb mayî ma min got ew ê dinê min got ê bixeydinî dê bêje ma min dew nekir got min got min got ê bixeydinî dî min got Andrei Barisiç min got texmîna min rindtir na got bi ser jî ez bêjim seva çi. Got ewana gişka got hesav kin hûn îro hatine we îşkola Rûsî xandiye hûn çûne audîtoriyê de zimanê îngilîzî yan zimanê curekî dinê hûn ê çi cureyî bin. Em hesav kin mamayan wî cureyî. Serê ewlin ça hate hildanê rind xeber nedidan. Naga binêr ça xweş xeber di. Ça xweş me re. Yani Rusya te begem kir. Erê Rusya te. Erê Rusyan begem kir û min re ew kir. Nava Urisa de kekî paşa çiqa mirovekî em Ez heta çûme saldagê min Rusî nizanbû. Min Rusî nizanbû. Takî min nizanbû. Ya gelek hêjane emekdarên întelektual de dît evî çi kir yanî evî daha stîmul motîvasyon da te daha zêde bixebitî ser xwe. Ewî zanî sala 97 97 de sala 85 min xilas kiribû 12 sal ketibû Nurtê. Na emrê Xwedê cihaniye rehma Xwedê lê be. Ser şîna wî jî çûm ser şîna wî jî çûm. Nava şeher de rastî min hat. Rastî min hat zanî cem bavê min jî dihatibûn wira ew salek bû hatibûn vira vira diman rehma Xwedê wan be ew jî emrê Xwedê cîhanî ne. Rastî min hat ez hemêz kirim hate riyê min ez paç kirim navê min da ez nas kirim ew kirim got çanî çi dikî got min bîstiye tu çûyî Ermenistanê dixebitî şixulê te çi min got ez naga hatime vira vira dimînim vira ew dikim erê got lê min got zanî birê min giş vira bûn Min got diya min bavê min jî hatine kes ora nema ez tenê bûm min got ez jî hatime em hatine êdî vira dijîn min got erê lê hewa got bona we çan e çan min got Andrei Barisiç min got em êdî hînê hewê bûne me got na hewa wê sar got na got got na na got xwendevanê min î delal got ne min tu hîn kirî te geografya xilas kirî got heva hewa wanî ne Got we re lazim e 200 300 sal wekî organîzma we hînî vê hewê be. Erê erê adaptasya be derbas. Adaptasya ew we got hînî vê hewê be. Rastî jî rastî jî dê bavê me hatin belengaza vira emir nekirin. Na diro yanî av heva heva Rûsyayê wernek giran e serma sik sermayê em hînî germayî bûne niha yanî Kurdistanê jî çawa ne? Kurdistan tenê Qersê yanî kîjan Bakurê Kurdistanê sermaye heye ne kekê berf gelek dibare sermayî heye lê êsa bi hîmlî hewa wê derê xweş e. Kekê paşa lê te qanatê Kurdo yanî we nasiya xwe da hev evî gudariya xebat Zanî ey erê bûna qanatê Kurdo jî ez dikarim bêjim çi ew jî ew jî min re şad bû. Ew jî sa şad bû. Erê ewî got em got wextê te xilas kir were vira cem apê xwe. Vira bixebite erê. Erê were vira got cem apê xwe got em aspîranturê em ê çêkin bikeva. Çima tu neçûyî kek paşa? Çima? Heta min xilas kir ew mir emrê Xwedê cîhanî. No dîsa xwe man wê derê dîsa xwe pişt. Na êdî nebû ez neçûm sa jî nehate standinê. Femdarî ye. Ew jî gelek şad dibûn zanî wî çaxî ça em ê jî wî çaxî cimeta me miletê me curekî bû. Naga dilsarî ketiye dilê gişka. Berê germayî hebû hev Berê germayî hebû ay naga dişim miştibî germayî ke çiqa xweş hebû wey naga na naga germaya satine. Mixabin. Mixabin kek paşa cenabê te ser gelek yîtêşka jî got ser gelek helbestên helbestvanên yên niha yên sedema me klam sêvirandine yanî ser helbestên Cenabê te jî got, Rehmetî Rizalî Reşîd, Tosinê Reşîd, Eskerê Boyîk, Eynan Demîr û dîsa gelekî din. Niha em werin em vîdeoklîpek temaşe bikin. Kilam ser helbestê kek Eskerê Boyîk hatiye amadekirin û li gor min gelek xweş çêbûye. Kek Marûf ji kerema xwe vîdeoklîpê berde em temaşe bikin hinek em eva klîpa eva klîpa erê erê eva klîpa birazê em garîk çêkiriye hêja teva xeber da. Garîkê Mamoyî. Erê erê eva Endamê Federasyona Komeleyên Kurdên Erê erê endamê Federasyona Komeleyên Ew çêkiriye ew gundê me ye, ew gundî de ez mezin bûme. Aha em naka te vîdeo klîpê temaşe bikin. Lê xeberî eskerê ku hîkim bira Xwedê saetê. Qibit qibit kaxwe. Ax payîza vî welatî çi me de ye çi ewrîne vê êvarê bîna bê tê baran hûr hûr direşîne keserê dilê min kirine. Dolî danga bêgumaniyê Wî nawazê belgweşînê Mitala da dikilê û dibetîne Keserê dilê min kirine Dolî danga bêgumaniyê Wî nawazê belgweşînê Mitala da dikilê û dibetîne. Qulingekî xelifî me ji refozê xwe qetiyayî. Van dûriyanê cihanê de mame melûl perwejiyayî. Surseqemê vê payîzê şevereşên şevê dirêj. Dergê xêra min da dane ezma newre nakesayî. Surseqemê vê payîzê şevereşên şevê dirêj. Dergê xêra min da dane ezma newre nakesayî. Gazinê xwe ez kê bikim ne pisma me ne jî heval. Xerîbî tev kul û derd e tan û niçe xeme xiyal. Dengê defê dûr ve xweş e welat xweştir tu wir dîne. Serbilind ye dê û bav e zar ziman e milke û mal. Dengê defê dûr ve xweş e, welat xweştir tu war nîne. Serbilind ye dê û bav e, zar ziman e milke û mal. Xaziya min wî bendê Xwedê ku sera xaka bawan e. Ku derdê jê xerîbiya tal tam nekiriye û nizane. Weke min a nebiye koçer bê mal bê cî ji sûr ser vê. Vê cîhana derewe û cî nabîne bêguman e. Nolî min we nebiye koçer bê mal bê cî ji sûr ser vê. Vê cîhana derewe û cî nabîne bêguman e. Payzax pel diweşin, baran hûr hûr direşîne. Vîcê xerîb metel melûl, ax bê hîvî sekinîme. Rejî nîne şûnda herim, welat nîne lê vegerim. Ev dera jî bi rikîne, min feqîrî nehemlîne. Rejî nîne şûnda herim, welat nîne lê vegerim. Ev deran jî bi rikîne, min feqîrî nehemlîne. Kekê Paşa, ev motîva xerîbiyê hemû kilaman de, kilamên kurdî de gelek in û yanî hestên hestên çiqas şewat in kilam, kilamên me çiqas şewat in, helbestên me çiqas şewat in. Tenê gazina me, banga me ya xerîbî, xerîbî xirab e. Yanî tu bîra bîra gundê xwe dikî ne kekê Paşa. Çana. Mala mala me heye maye vê derê. Wî gundî te heye. Mala me mala me maye kes tê de najî. Mala me maye. Bira Xwedê saetê bide kekê eskerê boyîk bira hestê wî her hebin û ji bo der te jî ji bo wê bi qamê gelek spas kek paşa. Canî eskerê boyîk. Fikrê min çû cîkî dûr. Erê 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 bira Xwedê saetê bidê de straneke wî jî dîsa vê axsiyê min dît min hazir kiriye Derek Erê, dayikê de ez nivîsî hêvî erê. dikim em ê zûtirîn jî vê kilamê guhdarî bikin. Erê erê ez ê. Kek Paşa, yanî ez çi dixwazim bêjim, tu vê fenomenê çawa şirove dikî ku dengê gelek dengbêjên kevn nehatine tomarkirin? Me tek navê wan bîstê yanî stranên wan bi zar bi bi zar û bi devkî ji dengbêjekî derbazî stranbêjekî din dibû û dîsa heta îro hê jî gel Van bîr tîne. Yê wesle dengê Evdalê Zeynikê, Aşiq Nazik nehatine xweykirin. Dengê wan lê kilamê wan yanî zar derbazî dengbêjekî derbazî din bû. Yanî navê wan yanî navê wan deng aşiqên me, dengbêjên me di rêza dengbêjên Kurdan yên pêşin de ne û li gorî cenabê te em Kurd xwedî dengbêjê xwe derdikevin gelo? Yanî çi? Xwedî dengbêjê xwe dernakevin, distrên lê navêjin, navê wan nadin, navêjin ya kê ye kê ye. Gerekê xwe bidî derê. Zanî ça stranbêj, stranbêj curekî em bêjin û dengbêj başqe, stranbêj başqe. Stranbêj em bêjin wextê ez stranê distrêm strana xelqê ye ne? Strana xelqê belê. Belê. Ez mesela strana Gele stran hene ez zanim mesela gele strana zanim ez nabêjim wekî ez bêjim mesela hesab te ça stran bêj lê dengbêj ew ê strana xwe dinivîse û dibêje. Belê me vê pirsê jî dixwazim gelê. Erê erê stranê dibêjim mesela dinivîsim dibêjim ez çê dikim stranê çê dikim miqama wê çê dikim û ez distrêm ew dengbêj ez şêr ew şêr hene mesela nivîskar hene şêrê xweş gelek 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 nivîsîne ne lê inda dibin nayne xwendinê nayne bîstinê no defterê dikarî bixwînî û dadî daynî şiyo lê wextê distreyî dikeve rayê benda dikeve dilê benda ev yanî hene yanî Kuraya van gotinan daha zêde daha xweş tê fehm yanî yanî bi deng bi stranê daha baş tê fehmkirin. Digihîje dilê mirova. Yanî yekî şaşa çi va te eger ez ne şaşim helbestên ji Koyê Hesen nekirine kilam ne? Hene. Rast defterê dest min neketine. Mixabin. Ez ê paşê cenabê te re bişînim çend helbestê wî. Hêjayê merî tike kilam. Şerê wî helbestê wî xawa wek kilaman in. Yanî wek kilam tê gotin êkek. Zanî naga naga helbesta dinivîsin bira Xwedê saetê bide wana naga çend helbestê Pirîskê Mehwî. Belê. Orta em zû de hev nas dikin bira Xwedê saetê bidê de helbestê dereq dayikê de yek nivîsiye min kiriye helbest kiriye stran. Min wê pêlê jê re şand min got min got pirîsk min xweş tê niza wekî te xweş bê ez ê bistrîm na ez nastrîm. Çamêrê min a telefon kir şabû. Erê xweş e. Stranek stranek dudu yê Xaylaza Reşîd bira Xwedê saetê bidê ew jî min çêkirine zanî. Stranê xweş e ne dikevne. Yê yê Henara Tajdîn. Yanî çê dibe dibine kilam. Erê, dibine stran. Zanî ça şêr hene wextê dixwînî êdî miqama wan sernivîsar e. Belê belê belê. Zanî miqama wan. Şêrê ez Şikoyê Hesen jî bisanin. Ez gelek Erê, meriv zanî ça wextê dilê te de. Huner heye mesela hunera stranê dikarî bistrî dikarî ew bikî êdî tu xwe xwe miqamayê divînî. Êdî xwe xwe miqamayê tê cem te. Em ê carek du du ew dikî. Car heye zanî ez şev hişyar dibim nişkê ve miqam dikeve bîra min stran dikeve bîra min çend çend cara sebiye. Ez wekî bîra min neçe ez ser telefonê pê ve dikim û distrêm dibêjim. Kek Paşa tu nota biborîne tu xwendina te yê muzîkî tune ne nota nizanî ne kekê. Lê tu çawa xilklama disêvirînî çawa xwe dikî yanî ser Ava naxisiya çi xweş bûye mesele ez min distra dinivîsî distra û miqama wê em bijin ew dikirî dî xwe re çê dikir. Ser qeytanê dinivîsî. Naha îdî mecal te ye. Naga mecal e naga carekê ça bûye şev ez radibûm şev miqam dikeve bîra min stran dikeve bîra em bistirê. Ez telefonê hildim ser telefonê dinivîsim. Wekî ji bîr nekî. Wekî bîr nekim. Ez dinivîsim carekê kevaniya min dibêje ew nîyê şevê tu xêra têlê dixî. Erê xwedê. Kekî paşa. Yanî ya dilê şev e yanî beriya 30 salan Yanî şiyana teknîkî ya derxistina albûman tune bû. Kêm bû. Plastînke çêdikirin. Lê niha şikir derfetên mezin hene ku cenabê te stranên xwe tomar bike. Yanî ji bo pêşerojê çi planên te hene? Tu dixwazî ku albûma xwe yê stranan çi? Ez seyî gerek albûmeke xwe çap bikî kekê paşa. Ev ev fikir heye yanî plana te heye ev deleqa vê yekê de? Xwişka Bêla eva çend sal e, sê çar sal e min heta 30 stranî hazir kiriye. Êdî hazir in. Bike albûm, bike albûm. Êdî muzîka wan hazir e. Ava CD albûmê me naga ez ê albûmê çêkim. Û xênî stranê min e keme berî jî ez ê wana jî teze kim. Berî teze bike, tike teze ke û bistrî. Û şikir birazê te jî komputerê xwe kine. Sazbendek birazekî te jî. Erê erê. Ez sê çêke kekê ez rica dikim kek paşa. Albumekî stranê Mêranî ez ê çêkim. Albumekî stranê Mêranî ez ê çêkim. Stranê keme Mêranî. Astik xanim çi dinivîse? Bo strana yar yar yara min pêwîst e Îbrahîm Tatlis bidin mehkemê. Beytocan himber wî doz vekir û gazince kir mehkem yanî Ê Astik xanim dengê destê me digihîje wî yanî gerek yanî mirov gerek carekî di cara bide dadê wekî car din ebe kilamê me kurdî neke neke yanî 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 wek ya tirkî ev dike yanî kilamê tirkî ew ew gelek stranê me kiriye gelek stranê me ew dizîne gelek stranê me tirkî bar dikin qez nabihêm ya naxwazim bibihêm. Gelek dilê min êşandiye. Kekî Paşa, niha dixwazim derfetekî me heye em dîsa guhdariya kilamekî te li ser helbesta kek Aynen Demîr bikin. Aynen Demîr. Ayhan Demîr xwişka Bêla. Min barkî heta deh stranî çêkirine yê Ayhan Demîr. Rastî jî hêja ye. Ez şêrê wî dixwînim ne min tirê Ayhan Demîr cînarê min bûye gundê min de mezin bûye em tev mezin bûne. Xeberê wî. Zanî wey bira Xwedê sihetê bidê emrê dirêj jê re dixwazim. Keke Înan Demîr ev jî Kurdê Bakurê Kurdistanê îro xerîbiyê dijî li Ewropayê dijî. Ew jî xerîb e gelek xweş dinivîse gelek xweş. Ez ê rojekî keke Înan têkim mêvanî xwe evî jî bi jê re soz dabû. Erê erê. Xwedê hestê wî re be, dilê wî re be. Ev niha guhdarî bikin yanî eger te stran yanî li rastî jî xweş dinivîse lema te kire stran. Erê erê stranê nivîsarî giş xweş in giş. Dikevne rayê benda rayê meriya ew evê pakalêniya naka naka mesela Eyhan Demîr. Sedema me. Xeberî min tirê em tev mezin bûne. Qisa nêzîkî rayê me ye. Gelek gel. Yanî gotinê wî gelek nêzîkê dilê me ye, rehê me ye. Kek Manuş kerema xwe kilama kek Aynen ser gotinên Ayhan Demîr me re biveşîne. Bira teveşevanê me jî gudarî bikin îdî em digihîjine dawiyê bidî me xwest. Gelek xweş çêbûye. Ev herî kek Erê erê ev. Gelek xweş çêbûye. Min xêr nedît li dinê ji temam bê par bûme. Kesek nema dora min Bê dost û bê yar bûme Nolî belekê berfê Deşt û gelî xar bûme Wê welat dicemidim Gelo çima sar bûme Mîna belekê berfê Deşt û gelî xar bûme Bê welat dicemidim Çima sar bûme. Ji bedena derd û kulan dinalim bêzar bûme Mîna dîna digerim bê xebat bê kar bûme War û war ko şewitîn Bê berq û bê kar bûme Nav cîhanê bela bûm Çima tar û mar bûme War û war ko şewitîn Bê berq û bê kar bûme Nav cîhanê bela bûm Çima tar û mar bûme. Bavo dayik mirine sêwîst xwar bûme. Wek bê xeman digerîm Bê namûs bê ar bûme Agir berdan Kurdistan Bê gund bê bajar bûme Ji min nekin gazina Rebenê sîrjar bûme Agir berdan welatêm Bê gund bê bajar bûme Ji min nekin gazina Rebenê sîr jar bûme. Gelek rê rê baz hene ey Çima ez bêçar bûme Li ber neyarên bava Nolî gurê har bûme Kurdistan dest Roma reş Bê cî û bê war bûme Kurmancî tev dizîne Bê zar bê ziman bûme Welatêm dest Roma reş Bê cî û bê war bûme Kurmancî tev dizîne Bê zar bê ziman bûme. Min got bira hestên kek Eyhanan Eyhan Demîr her hebin bira Xwedê keda te jî razî be kekê paşa. Komê me çiqas şewat in ne çiqas şewat in. Eva giş ji dil e tê ne şewat çimkî derû ber penaber bûne. Çi dixwast bigota bi vê bernama xwe? Keda Tu kesî divê neyê ji bîr kirin. Bila rûmet û xizmeta her kesî bê naskirin. Eger jî bê ji bîr kirin divê ku ev sûd nebe. Me hebûna di da mirovên jiyatî bi rûmetê geleka me dema me de bi me re dijîn. Lê divê heqê kesî neyê xwarinê kekê paşa lewma ez dixwaz xwaz bê bernamaya xwe yanî vê yekê. Bêla xanim dengê te diçe curekî dengê te ew dibe. Dubare dibe. Dengê min dubare dibe. Niha jî. Erê erê hela. Disa dengê ez ez normal dibêm deng. Dengê min normal rind tê? Belê belê dengê me tê. Cane na na normal dibê deng. Baş e deng. Baş e hewekî dubare dibe çi re nizanim. Nizam bal min sanîne. Min çi dixwast bigota kekê paşayanî. Ne dem ne jî sînor nikarin evîna me ya li hemberî Zimanê me, wêjeya me, çand û hunerra me çolê rakin. Û nimûneyeke herî baş ev jiyan heza mêvanê me yê îroyîn e. Wek dûrî welatê bav û kalan pey banga dilê xwe çû û teweya jiyana xwe hundirê gelê xwe re girê da û berhemên hêja afirandin. Û gelek spas ji xebatkarê Radyoya Kurdî re ya Yêrêvanê bi taybet rahmetî kekê Xelîlê Çavçav bi saya wî bi sedan stranên hunermendên gelêrî yên Kurd hatine qeydkirin û parastin. Bila rehma Xwedê rehê rewşenbîrê me yê xîretkêş be. Xwedê ji keda kekê Xelîlê Çavçav û van camêran camêr ku xizmeta çanda gelê xwe de bûne û Xwedê ji keda wan razî be. Yekê paşa niha jî dê em gihîşt dawiyê. Ez dixwazim eger dixwazî kilamekê xwe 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 bêje yan jî em jî ku darê kilame kilama ser qeydê we yan helbesta Rezanê Reşîd gudarî Erê erê wan erê ew ê stranê. Stranê Rezanê Reşîd. Erê. Kilame dawiyê be yanî kekê Barûş kerema xwe bila kilamek yanî Helbestkar, nivîskar, çîroknivîs mamosta Rizalî Reşîd em ê gotinê kilamê xwedayê gotinê kilamê ye bi rana me hêvî be em niha gudariya birê kekê Tosinê Reşîd e em gudariya kilamekî bikin û em êdî xatirê xwe ji hev bixwazin çimkî min êdî we westand gelê temaşevanê delal kekê Farûq kerem bike. Ax min gulek dî nava mêrgê da Nav sosina da xwe re gul dida Ji wan sosenê mêrgê de geşter Bîn û bencê wê hemû ji xwe xweştir Ji wan sosenê mêrgê de geştir Bîn û bencê wê hemû ji xwe xweştir. Çavê min lê girt ez ber wê liyam. Çûm ber sekerîm Wex ser da civiyam Ax ez metel mam ser çê wê xar Keser kete dilê min ê jar Wex ez metel mam ser çê wê xar Keser kete dilê min ê jar. Min got sosena nazeke çavreş Nava vê mêrgê tenê tu geş. Ax çi biye mana astiyê te ye xar Ez anîm ber te ax kirim tengezar Wax çi biye mana astiyê te ye xar Wax ez ber te bûm hesîr tengezar. Wê got hozanê bê aqil sewdax Te çira kulû derdê min tevda Zanim e mêrga qet qusûr tune Çi bikim yazix ne yê ra min e Zanim e mêrga qet qusûr tune Çi bikim yazix ne warê min e. Wextê qewîmê baw û baranê We xezavî tîm vê mêrgehanê Xwezil bidî me te li welatê me Hêja bidî te te yê rengê min Xwezil bidî me te li miskenê min Hêja bidî te te yê rengê min. Biborînin. Kekê paşa dengê min dibî? Erê dengê te we tê. Erê dizim înternet giran bû biborînin ez yanî divê dengê min nedigihîşt. Yanî min çi dixwast bigote bername me hinek xemgîn derket. Yanî delal dengbêjê me paşa fo Bêvanê me yê ezîz bi deng û hunera xwe mirov dikare bêje mora xwe çand û dengbêjiya kurdî ya derûna me de hiştiye. Belê paşaya xwe hevdem di nav civakê de bûye û îro jî civaka xwe dûr neketiye. Îro di bernamaya xwe de me hev da ku em daha zêde qala Kekê Paşa bikin û rûpêlê biyografiya wî yê ne heta ku ne diyar bû ji wan re eşkere bikin û gelê kurd kurd zalim hevdem qedrê xeleba helbestvan û nivîskarê xwe zanibîye, qedrê dengbêj û stranbêjê xwe yê şirete mezin zanibîye. Ez hîvîdar im vir hada em ê kekê Paşa Efo daha zêde nas bikin, daha zêde hez bikin û temaşevanên delal hîvîdar im hûn sohbeta me îro li gorî dilê we bû, bala we kişand û kekê Paşa Efo ji bajarê Yaroslavlê ji ya Rûsyayê ser xeta înternetê gel me bû. Kek Paşa gelek spas bo beşdarbûna cenabê te di vîdyo veşana ya teze de û dengê te dinê be mala te hezar cara ava be saxî silametî xweşbextî cenabê te re dixwazim eger gotinê te jî hebin kerem bike bêje em jî dixwazin xwe bixwazin eger dixwazî tu deng bêje stran bêje yanî pir xemgîn çêbû hinek bi eşq weke em xilas kir vê bernamaya xwe temam bike germ bike kek Paşa. Spas Bêla xanim. Silavê min we re hene xebatkarê Riya Teze û wisa jî silavê min hemû temeşevanê we re hene. Ez rastî jî tim evê bernama we dinêrim lê min nizanibû wekî ez ê jî bibim mêvanê we. Ez evê yekê ez hîviyê nîbûm min nizanibû wekî min kedeke giran hesab dikir wekî hûn dikin û qîmetekî giran dida we çimkî bi hezara kîlometr hûn dûrî welatê xwe ne, dûrî axa kal bava ne, dûrî welatê me yî delal in û hûn heqa ked û qazinca giran dikin bona xebata giran dikin bona wî welatî. Ez we re emrê dirêj dixwazim, serfinyazê dixwazim. Heta ku hûn hene. Mirovên wek we hebin dê bernameyê me jî hebe. Em jî wa wextê dayne kek paşa. Rastî jî gelek spas. Hinek xem ez dibêjim mî min nexwest em hinek xemgîn jê belê rastî ev dil navê min sot ev klamê te yê zelûlî yanî gelek şewat bûn. Jiyana me emrê me gelê Kurd Kurdistanê serê destpêkê de heta îro şewat e û tije derd û êş e. Eger dîsa gotinê te mabin kekê paşa kerem bike dixwazî kilamekî xwe bibend bêje hinek hewsa temaşevanên jî bila zêde çêtir be û em êdî xwe bixwazin êdî xwe temaşevanên xwe bixwazin. Heye Stran stran cewe hebûye Tosnê Reşîd yan jî yeke Êhan Demîr. Na tiştek bigota kerem bike. Xaxa bêjim. Xaxa bêjim erê. Dengê xwe bi zindî bêje belê. Ha zindî bêjim. Lê lê evîna min bû kanî pê hat avdan deşt û zozan çiya û vanî. Delal evîna min bû kanî pê hat avdan deşt û zozan çiya û banî. Derdê min giran e, derdê min giran e lê lê derdê min giran e tu nizanî. Lê lê derdê min Kurdistan misken warê Amedê xanî feqê teyran. Delal derdê min Kurdistan misken warê kal û bavan. Pirtîrekê em kor kirin welatê me be çar paran. Bê tifaqê em kor kirin welatê me be çar paran. Kurdistanê gul ve bûne gul ve bûne gul ve bûne. Kurdistanê gul ve bûne belkê gulan tev sor bûne xelqê xwe re tev birine ax birine birine delal min re gulek bîne xelqê xwe re tev birine ax birine birine delal min re gulek bîne. Dela rabe bike hewar, bike gazî, bike war. Bê gelê me bê û rabin, rabin, rabin. Zindî ne Ax welatê me azad kin, bira zarok pê re şa bin. Welatê me hûn azad kin, ax bira zarok pê re şa bin. Mala te ava be, mala te ava be. Dengê te dibê be kekê paşa. Xwedê saetê bide te. Dîsa hinek xemgîn derkete şa digotin kekê paşa can û can hezar carî can. Dengê te dilê be, sax bî, silamet bî, gul bî, geş bî. Dîsa gelek bernameyên xweş em îsal hev re çê bikin. Gelek spas kek paşa, gelek spas bo beşdarbûna cenabê te. Spasiya min ji we heye, ez gelek ji we razî me. Ne min hêja got ne, min bar nedikir wekî bernama we de ez ê hazir bim. Lê bernama bernama we gelek gelekî min xweş tê û kirinê we, xebatka xebata we, Ew xebata hûn dikin bona welatekî hezara kîlometr dûrî we, bona axa kal bavê me, Xwedê bira deya nede. Xwedê seheta te re be xalo miletê ne jî xizmetkarê xizmeta miletê xwe de heta ku sax in xebata me digihîje em ê bikin kekî paşa. Xwedê mêvanê mîna te kêm neke îsal wekî me bi stran dest pê kir bi gotinên xweş dest pê kir bira ev sasa berdewam be. Dengê behsa xêrê bibîsin yê ne xêrê naxwazin em ê bêwastiyane. Gelek gelek hezar carî spas. Ez ber cenabê te bejna xwe ditewînim ber te ber Ez jî ber we bejna xwe ditewînim wele ez jî ber we ber ked qazinca keda we bejna xwe ditewînim. Kek esker jî hêşta hate bi dît dît ev jî kelme bû. Temaşevanê delal ev bû ber beşvî weşana me îroyîn êdî temam bû. Amedekar û rêvebera bernameyê Bêla Stûrkî derênerê weşanê Maruf Aslanov e û pêvanê me bû dengbêjê Radyo Êrîvanê ya Kurdî Kek Paşayê Efo hezar car dewa be. Heta nî weşaneke din mêvanê din bimînin dewa xêr û xweşiyê de temaşanê delal. Gelek spas bi we sebra we hebû we dibare me kir. Heta Kek Paşa. Weke destê me naqete xwazim dîsa deng bike lê êdî Temaşevan me ji ber westiyan. Xwedê be. Xatirê we.